Kenan Çaplık, Doğru Haber. Füzeyin bi izzetin İranê, rewşenbîrên zelîl ên ümmetê. Piştî şehadeta İsmail Haniyê, Îranê eşkere kir ew ê li dijî Siyonîstên îşgalker tol û heyfa xwe hildîne û ew ê di her keliyê de lê bi îradeya xwe tev bigere. İhtimala agirbesta li Xezeyê merheleya vê cewabdayînê dirêj kir û Siyonîstên qatil hemû rê û rêbazên şerê psîkolojîk xist rewacê. Bi riya ajanên xwe yên herêmî hemû xelkê Müslüman bi jehr kir. Maalesef û mixabin, em dikarin bibêjin ku ajanên Siyonîstên ku piraniya medyayê û bi taybetî jî hema hemû ekran û televizyonan îşgal kirine. Ji bo xwe bigînin vê armanca di şerê psîkolojîk de bi ser ketine. Bi van xeber û axaftinan bi awayekî qoroyê her roj propaganda dikirin û digotin Müslüman wê tu carî nikaribin li hember Siyonîstên îşgalker li hember xwe bidin û ger hewldanek jî bêkirin wê bi xusraneka mezin re rûbirû bimînin. Ji ber ku rejîma Siyonîst li Şamê beriya nihayî rîşê terorî li konsolosxaneya İranê rast kiribû, Îranê di 13 Nîsanê de bersiv û cewab bi füze dabû rejîma îşgalê. Wê demê ev kesên ku hefsar û toqa wan di destê Yehudiyan de ne, hemûyan bi hev re wiha digotin. Îranê bi van füzeyan li pûnên mirîşkan xist. Halbukî di tarîxa îşgalê de cara ewlî dewletekî li dijî Siyonîstan êrîş rast kiriye. Hem jî bi füze û droneyan. Li ser vêyekê di serî de Amerîka, İngiltere, Ürdün, rejîma Suudî û cepheya din a kufrê hemû îmkanê xwe yên eskerî bi rê kirin û nehîştin füzeyên Îranê li hedefên Siyonîstan bikeve. Digel vêyekê füzeyên Îranê li waregehên eskerî yên Siyonîstan ketin û îmhe kirin. Li rojhilata navîn vê operasyona eskerî ya Îranê hemû rewş bin û ser kir. Paşê van kesên ku hefsar û toqa wan di destê Siyonîstan de ne, ev operasyon piçû xistin. Gotin Qubeya Hesenî ev füzeyan temamî imhe kirin. Çend füze li araziya ketiye. Ji ber vêyekê ev êrîşa bi ser neketiye. Paşê dîmenên ku ji füzeyan hatin kişandin, hemû derewên van kesên xizmetê ji Siyonîstan re dikin derket holê ku rewş newsaye. Paşê hat fêm kirin ku îşgalkerên Siyonîst li Xezeyê wê xwe nede ber agirbestê. Li ser vêyekê Îranê di yekê meha cotmehê de operasyona xwe ya beriya niha hatibû plan kirin li hember rejîma Siyonîst rast kir. Di serî de sê waregehên eskerî yên mezin û bi dehan hedefên eskerî yên Siyonîstan ketibûn bin êrîşa füzeyên Îranê. İranê eşkere kir ku operasyona wana yekê cotmehê bi ser ketiye û serfîraz bûne. Di vê operasyona serketî de füzeyên balîstîk û hipersonîk hata vêtin hedefên Siyonîstan. Rejîma Siyonîst dîsa zayiatê xwe vedişêre. Lê ev operasyona dawî li gor operasyona 13 Nîsanê 10 qat mezintir û tesîrdar bû. Xelkê Xezeyê bi zarok û pîrek û ciwan û îxtiyar bi vê operasyona füzeyî ya Îranê bû cara duyemîn dilşa û kêfxweş bûn, daketin kuçe û meydanan kêfxweşiyê xwe nîşanê ümmetê dan. Lê kesên ku hefsarê wan di destê Siyonîstan de ne, ketin nava xof û tirsê. Digel vêyekê dîsa bi rewşeka zîlletê xwedî li ser miyanê xwe yê Siyonîst derketin. Van kesê ku di nava zîllet û îxanetê de ne, tu carî behsa qetlîamên Siyonîstan ên ku zêdeyî 40,000 Müslüman hatin qetil kirin nekirin. Van ajanên zelîl ji nişka ve li hember van füzeyên Îranê ji bo Siyonîstan ketin nav tirs û endîşeyan. Heta îro kesê ku kevirek jî be ger avê tibûn Siyonîstan li gor me tevger û hereketek gelek bi rûmet û izzet e. Kê li hember van qatilan protesto rast kirine, malê wan boykot kirine û ketine mücadeleya feîlî li ser navê însaniyetê gavên bi rûmet û izzet avêtine. Kesên ku bi füzeyan operasyon li hember rejîma Siyonîst rast kirine û ew zelîl kirine, rûmet û izzeta ümmetê ji nû ve rakiriye ser ling û piyan.